Ti dixwazê zarokekê rizgar bikê. Yan jî zarokekî biparêzê ji nexweşiyeke zor û zehmet. Bibe destek û vî zarokê ji mirinê xilas be. Pê re bibe alîkar wî rizgar bike ji nexweşiya penceşêrê. Hûn jî destekî alîkariyê bidine van zaroka werin me re em hevdû re meyzê. Tu jî bi heyva sor re bibe alîkar û destekê bide van zaroka. Ano ev qisim jî ê nexweşiya telasîmya. Henin telasîmya nexweşîka xwînê ye, wîrasî ye. Yanî di riya dê û bava re tê guhestin ji bo lawa, kura û keça. Heyva Sor ya Kurdî ev nexweşxane vekir. Beşek ê penceşêrê ye û beşek ê telasîmya ye. Em diyariya didine we, odek heye ya leystika û ji xwe nexweş ji heme herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Yanî ha nexweşiyê me ji Dêrikê hene, ji Girkêlegê hene, Tirbespiyê, ji Holê, Çiyayê Ebdilezîz, Şedadê, Hesekê, Amûdê, Dirbêsiyê, ji ji Dêrê bi xwe gundewarê Dêrê dor 50 nexweşî hene têne vê. Belê hevano ew jî Tûşî vê nexweşiyê bûne lê bi mecmê re alîkar in. Tên vê dê bi hevdû re xizmetê dikin, bi hevdû re alîkar in, seeta wan jî xweş. Gor nexweşiyê û zehmetiyê va zaroka ev tişt bi destê xwe çêkirine ji bo ku jiyana xwe berdewam bikin. Bîstê meha 11 li Hedîqa Azatî wê ev tiştên xweşik ê va zarokê delal wê li wê dê bibin. Em bi hêvî ne hûn heme hazir bibin û destekê bidin va zarokan. Yanî wextê zarokê çêdibê, zarok diya xwe re çêdibê, şeşheyvî ev nexweşî lê xuya dike, erad lê xuya dike, heta taliya jiyana wî. Her hinek jê her heftî, her du roja, her du heftiya tên xwînê distê. Hinek sê heftiya kêm kêm her mehekê. Li vê dê gava ku xwînê distênin ew kurayetê wa ê ku dimirin hesin nava wê de ye. Ew hesin di laş de kom dibe. Yanî problema ya sereka ew hesin e ku di laşê wa de kêm dibe, di dil de, di kezebê de, şixulê wa astengîkê dixê karê wa de. Mirovê normal 120 roj e, emrê wa 120 roj e. Li cem wanê ne zû dimirin. Gava kuratê sor dimirin mihtacî xwînê ne. Zaroka ji milê nefsî demê zarok bi karê destê xwe dike moralî wî bilind dibe, dihise tişkî dike. Heger dihise şûnek şûna tiştekî xweş hiştiye di jiyanê de. Piştî meha yazdeha em ê li Hedîqa Azadî hazir bin ji bo ku em alîkariyê bidine va zarokan. Saet 5 heta saet 9. Dikarê were vê dê jî te xwînê bide ji bo va zaroka hev der cihê te berayê.